وزیر دەرڤەیە ڕژێمە ئەسەد بە هەفشانی خۆی ئیرانی رە بەرفەرهەیە پەیوەندیên خوێن استراتیجی لەگەڵ ئێرانێک گەنگەشە کرد. وەزارەتە دەرڤەیە ڕژێمە ئەسەد دوه ڕۆژە سێشەمبێ بەلاف کردبوو کە وەلید الموعلم وەزیرê دەرڤەیە ڕژێمê هەفشانی وی ئێرانی محەممەد جەواد زەریف لەسەر گرنگیە پەیوەندیên استراتیجی ناوبەرا wan de ji hemû buwaran ve axivîne. Herwiha li gorî beyannameya wezareta rejêmê eşkerekirî her du aliyan pêşhateyên rewşê li Sûriye û navçeyê behs kirine û tekezî li ser pêwîstiya hemahengiyê di qonaxa nihada li ser hemû astan kirine. Zarîf sibaha sêşembê gihişte Şamê di çarçovaya serdaneke ku Tirkiye jî xwe bigire. Di salên şoreşê de li Sûriyê serdanên berpirsyarên Îranê ji bo Sûriye tim têne dubare kirin. Ya dawî jî serdana serok erkanê artêşa Îranê Lîwa Mihemed Baqirî bû di meha borî de. Berûva jî vê çendê jî berpirsyarên rejêma Esed jî serdana Îranê dikin. Nemaze ku Beşar el-Esed jî di heyva Sibatê de serdana wê kir. Îran li gel Rûsya dibe yek ji alîgirên serekeyên rejêma Esed û ji destpêka şoreşa Sûriyê ve pişta wê di gelek waran de kiriye. Rêkeftinên leşkerî û aboriyê demdirêj li gel imzekirine.